زاخۆ فاروق عومەر لەگەڵمانە بێت. فاروق بەیانیت باش، نوێترین هەواڵ و زانیاریەکانی زاخۆ بۆ بینەران بخەیتە ڕوو. بەلێ سپێدە باش دیارە سەریدا دخوازم بەحسا ڕەوشا سەقای بکەم لە سنوور قەزا زاخۆ بێ چەندێک و ژ شەڤێ دی وەرەم باران دباری هەرچەندە سپێدا ئیرۆ ئەو باران نەمایە لێ دنهادا هەنەک باهۆز دێتە دیتن و هەر li vê spêdê ew awareyên ku di nava şoqên delasî de peywendî bi me kirin digel hatina baranê rewşa jin û jiyara wan zehmet dikevitin û xwestin peyama wan bigihînin aliyên peywendîdar ji kêmî ve cada di navbera senterê qezayê û dîsan jî şoqeyên delasî de ku hejmareka berçavê awaran tê de akincî bûne ew cade bête têkelekirin. Ji aliyekê din ve jî çend rojeke li Ser astê Herêma Kurdistanê bi taybetî jî bajar û bajarokên ser bi parêzgeha Silêmaniyê ve mangirtin û girevgirtin û nerazîbûna mamostayan li hemberî girobûna moçeyan berdewam e lê li sinûrê qeza Zaxo bi wî awayî nehête dîtin. Tenê li ser astê takekesî di nava torên civakî de mîna Facebook û Twitterê hinek mamostayan nerazîbûn yan jî girevgirtina xwe ragihandine. Û mîna ku me jî peywendî bi hinekê mamostayan kirî, her çende ew jî dilgiranî û nîgeraniya xwe ji vê rewşê din xuya kirin, lê bi hêcetên cuda amade nînin grevê yan jî mangirtina sertaserî rabigihînin. Û li gorî gotina berpirsê Yekêtiya Mamostayan Liqê Zaxo jî ew di niha de bi giring nabînin bihêne ser cadan ji ber ku ew behsa hestiyariya rewşê û dîsan hebûna pêşmergan di çeperan de û dîsan Ne bi tenê texa mamostayan ji gîrobûna moçeyan yan jî rastî gîrobûna moçeyên xwe bîne belku ew wesa da xuyakirin ku eger fermanberên din yên dezgehên din yên mîrî jî bihêne ser cadan û xwedan helwîst bin wî demî de wan jî wê helwîstekê diyar hebin lê dinha de amade nînin bi tenê bi rêka yekêtiyê û liqê dihûkê û sekreteriyetê wê digel aliyên şolejê li ser vê yekê baxivin. Dixwazim Behsa wê çendî jî bikim, her li sinorê qeza Zaxo, Rêveberiya Perwerda Zaxo agahdariyek bi ser gişt kargirên qutabxaneyên amadeyî û bineretî û baxçeyên zarokan de belav kirine. Bi wê çendê Zankoya Zaxo beşê Perwerda Binyat wê rê bi wan fermanberan bidin yên ku ser bi Rêveberiya qezayê ne ku bixwazin bekaloriyosê li Perwerda Binyat beşên zanistî matmatîk û zanistekan bixwînin bi mercekê fermanber bin û Bawernama amadeyî ya zanistî hebin û piştî timambûna zankoyê jî yan jî beşê perwerda binyat pêdivî ye di çarçoveyê rêveberiya perwerdê de dewamê bikitin. Belê Farûq Umer peyamnêrman li Zaxo spas bo zanyariyەکان.